霧この竹は七寸五分じゃ。 Ez hatim toya maye. Mijdar demsarekî herî baş e bo perên payîzê. Gelek xaniyên kevn e bi navê Gaşozukurî mane. Dem baş ez Erîka me û ev çi kanala min e Japan bi Kurdî. Ev jî bernameya min a nû ye. Ez li bajar û gundên Japonyayê bigerîm û stranên van diran nîşanî we bîrim. Japon jî welatekî gelek xweş e, hevîdar im ku hûn jî jê hez bikin. Beşa yekem bajarê Toyama ye. Toyama dedoran xwe bo çiyayên bilind tê girtin, di zivistanê de gelek berf dibare. De em herin. Ji Tokyoyê heta Toyamayê du saet bûn. Em biçin herêma Gokayama. Ez hatim herêma Gokayama, gelek xaniyên kevn e ku navê Gashozukurî mane. Maneya gasho ev e. Şeweya bane duşibe gasho, ji ber veke gashozukurî tê gotin. Çima ban bi vî rengî hatiye avakirîbûn? Heke hûn li devereke berfî dijîn dibe ku hûn dikarîn tahmên bikin. Bele, ji bo ku berf li ser banî kom nebe. Kokirîko Bûşî stranekî ji vê herêmê ye. Ji 1400 sal berê heta niha tê gotin û stran ya herî kevn e ku li Japonyayê maye. Ji bo Kokirîko Bûşî ev amûr tê bikaranîn. Navê vê amûr Sasara ye. Kokirîko Bûşî straneke wisa ye. Kokiriko no take wa shichisun gobu ja Nagai wa sode no kanakai ja Mado no sansa mo de dere koden Hare no sansa mo de dere koden. Niha jî em biçin cihekî din e. Mijdar demsarekî herî baş e bo perên payîzê. Û ev jî çemê Cînzû ye, çemekî gelek mezin e û pir xweş e. Çawa ye? Li Toyamaye kaniyên germ ango bi zimanê japonî onsen gelek hene. Ez jî kombînasyona kaniya germ, onsen û dîmena xweş gelek hez dikim. Toyama ber deriyê ye jî ji ber bi yekê gelek maseyan tên girtin û tama wan jî pir xweş. Ev jî şîrînayê Japonî ye wekî çûçik û çaya kesk. Em çaya kesk zêdetir vexwin. Û niha jî em hatin cihekî din e. Ez hatim navçeya Yatsuo. Yatsuo navçeyekî navdar e û festîvalê havîn e. Navê vê festîvalê Owara Kaze no Bon. Manaya vê festîvalê cejna ba ye. Ev amûrê toladîsyonel e Japonya ye, navê vê shamisen e. Ev mîna tembûr e. Ev cî kokyu ye, ev mîna kemançe ye. Yatsoyê rê û avahiyên kevn in gelek mane, 300, 400 yan jî zêdetir berê hatin avakirin. Ev cî cihê Şînto ye, dînekî taybet li Japonya ye. Ger û geşta me hema hema qediye, hevîdar im ku we demek xweş derbas kiribe. Ev ji bo îro li heviya min bin ji bo vîdeoyan din. Her şad bin.